Gundek ji gundêt me yê Badînan. Me nevêt em nava bêjîn û aşkira ke. Du birane cara bi xwe li gundî şûl dikir. Kurêt gundî bûn wekî hemî gundiya. Babê wan emrê Xwedê kiribû dayika wan jî. Pêk ve kar dikin di baxê xwe de, di bîstanê xwe de, di zeviyê xwe de yê şîn dikin û derametî lê diçînin û şûl dikin di nav erdê xwe de berdewam piştî ew tiştê wan çandî derametê wan tête berî çinin, jê vedikin, dirin, gêre dikin, ka çi lê dikin, çi berheme hemî sala Di hemî erdê xwe de nîvî dikin û lêk vedikin. Du bira ne. Êkê bi jin e, êkê bê jin. Nîvey bû birayê mezin, nîvey bû birayê biçîk. Birayê mezin xudan mal e. Xudan hevjîn e, xudan zarok e jî. Birayê biçîktirê yê hatiye jina temenê wî, yê geşt yê borî, bes yê bê hevjîn e, yê bê zarok e û maleka Bê serûbera hey. Nîvî diken malê. Wekî hemî dema zeviyeka mezin dikene birinc. Û ev birince sexbêriya wî diken zehmetê pê ve ben her du pêk ve. Piştî tête berî û dirînê û gêre diken, nîvî diken. Nîvek bo wî, nîvek bo wî, ka çend zikat e, zikatê jî lê dide. Wextê pîşkê xwe yê birincî hemî kiriye gînîka, ewî nîveka xwe birî, ewî jî nîveka xwe birî. Birayê biçîk şevêl mal yê riniştî bû hizra xwe kir. Tefkîra xwe kir. Mirov hem hemî gelek hizir û tefkîra lê dideyn. Gote ez dibêjim ev dabeşkirina malî di navbera min û birayê min de ne ya dadperwerane ye. Çawa birayê min xudan mal, xudan hevjîn, xudan zarok û ez yê bê hevjîn, bê mal, bê zarok nîvey bûyê bît nîvey bû me bît. Ez hest pê dikem û ez hizir dikem eve ne dadperweriye tête kirin dabeşkirinê de. Birayê mezin Subhanallah ew jî di wê şevê de ew şeva wî ew hizir kirî di gel jinka xorî nişte xwar gotî hirmet birayê min ê biçik çê xwe nîne. Em yê malî dabeş dikim nîvî. Ew yê malê xwe nîvekê pitir difiroşî têra xwarin û vexwanê dixwe têlît. Yê me jî em ê dixwin û vedixwin û eyolê xwe da mesref dikeyn û ez hest pê dikem ev dabeşkirine ne ya dadperwerane ye.